Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pirsa me ya îro gelî birayên ezîz xwişkê me ê delal xwehka me sualek xwe pirsek xwe kiriya weke hûn ê bînin. Pirsa yê bi erebî nivîsandiye bêjê şêxê min zilamê min bêjê îşe kir ka met'ameyê ka çî li qunteya bêjê deyn lê derketin. Bêjê mir bêjê min ji melakê pirsî bêjê însanê ku deyn lê bin çênabê mirov ser mêşkê. Belê ev pirsa xwehka min e û înşeallah jî ana cewaba xwe dibînê min cewaba wê nakê birsiva wê bidin. Birayên ezîz yanî mixabin ku fetwa her kes dikevê fetwê de û cewaba wê dibê û fetwe jî gelî birayên ezîz derîkî mezin a bê çawa însanekî ne dixtor bê çênabê nêzîkî meslekê tixtora bê gerek însanê ne alim jî bê fetwê nedê. Lê gelek însan hene yanî yanî melane jî em ev însanî hanakê mihtacê ilmê ne, mihtacê xwendinê ne. Xwedê Teala dibêje wa ma utîtum ilm îla qelîla. Pirsek ji me re tê em cewaba wê nakê nizanin, em ji alima dipirsin, em divegerine kîtaba. Em divegerin însanê ji xwe zanatir em pirsa wan nakê cewaba wê dibînin. Gelî Musulman e xwe kam nê ezîz. Û hedîsek pê heya bijî însana got mir Pêxember aleyhi salatu weselam pirsî got ma deynê alemê li vî însanî hene? Eger got deynê alemê li vî însanî ha hene Pêxember digot yê her ser miriyê xwe mêj kin ez ser mêj nakim. Ev hedîs em ê çawa muwefeq bin di navbeyna vê hedîsê û cewabê de. Destpêkê de ev hedîsa hinagê du qewltî hene ulema dibêjî hukmê vê hedîsa hedîs mensûx yanî hukmê wî rabûye. Weke Îmamê Ahûdî di şerha Tirmizî de Ahûdî dibêje çi? Dibêje Pêxember aleyhi selatu weselam ev hedîsa ha hedîsa yekemîn hedîsa yekemî yekemîn ev hedîs hukmê ra bûye. Çunku hedîseke piştî wê nake Pêxember got aleyhi selatu weselam got însanê got deynê wan hebin kes nebe got ena weliyuhu got ez weliyî me yanî Muhammed wî deynê bidê. Eva delîlê ev hedîsa han ino hukmê wê nake rabûye. Mesela ê deyndar çima pêxember gotiye ez ser mêj nakim destpêkê de. Ev hedîsa han aleyhi salatu weselam weke îmamê îmamê Qadî di Aride de îmamê İbn Arabî di kitaba El Arida dibêje çi? Bêje imtina'un nebiyî an salati alel medyun bêje nekirina pêxember aleyhi salatu weselam li mêjê li ser vî însanê deyndar Bêjê li tehzîrî min ed-deyn, ji bo alem zanibê çiqas deyn barekî giran a, çênabê mafê însana bav mirov mîne. Wezzecer anil mumatala, ji bo însan xap û hîlal xwe neke û malê alemê nexwe. Ji bo însanê sax bitirsin ji sibe deynê alemê li wa bin, ku nedin mumkin e pêxember sira mêj neke, ev tehzîr bû ji pêxember ji wa re. Tehzîr bû ji bo dênê alemê din. Weke hedîsa pêxember dibêje La salate li caril mescid illa fil mescid. Bêje mêja cîranê camiyê ne li camiyê bê nabê. Ev hedîs ev birayê got bêje fetwe daye û bêje dey ser bira ser mêrê te nayê mêjkirin. Ev înake bi zahirê hedîsê neriya. Bi zahirê hedîsê nabê birê min. Ev fetweya Tê çawa nexwe însanê li camiyê em bêjin hedîseke ya mêja cîranê camiyê ne li camiyê vê nabê. Me'nayê ne ku li malê qebûl nabê. Yanî xêra wê kê me birê min. Me'na nekirina Pêxember aleyhi selatu weselam destpêka Îslamê de bû. Ji bo alem deynê alemê bidê. Ev hedîs a hukmê rabû li pey wê re wek Ahûdî dibêjê Pêxember digot çi însanê deynê we hebê Got Pêxember digot Ena ewla bil muslimîne minhum got ez ê deynê wan bidim aleyhi selatu weselam digot. Vêca ev mêja hana ev însanê got deyn li serê bin mêj li ser wî tê kirin. Ê got bêjî mêj ser însanê deyndar nabê ev fetwa ha ne durist e. Ev fetwa hana kê emel pê nabê. Pêxember aleyhi selatu weselam gotî, Ena ewla bil mu'minîne min enfusihim. Deynê wan ez ê bidim aleyhi selatu weselam gotiye. Îdin xweha min ev fetwa got vî melê ha gotî di fetweke xelet e, ne durist e, yanliş e weke tirka gotî ne cihê xwe de ye. Wê ser werê mêjkirin lê gereke hûn deynê wî nakê bidin. Û Wallahu Teala a'lem we a'la. Xwedê Teala min û tew de efû kê heta pirseke dî. Û birsiveke dî silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.